Silav û rêz. Gelo Kurdan berê maçî lêvan dikir yan na? Stranên Kurdî her behsa ramûsan dikin û hindiktir be jî behsa lêvan dikin. Niha gava min ev lêkolîn dît min ji xwe pirsî gelo mebest di wan stranan de French kiss e yan na? Nizanim, wisa min jiyê min sekinî û nayê bîra min bê di stranên me yên gelerî de wisa qala wê hûrguliyê bûye yan na. Gelo Kurdan berî maçê lêvan dikir yan na? Nizanim lê di vê lêkolînê de dibêjin ku zanistvanan koka ramûsan an maçîkirinê derxistî. Li gorî wê heger hûn bizanin bê ka maçîkirin ji ku hatiye û mejiyê laşê mejiyê ew ê mûyê laşê we rabin berî ku hûn maçî kesekî kesekê bikin hûn ê hezar carî bifikirin. Profesor Adriano Emeria dibêje maçîkirin bi eslê xwe vedigere milyonan salan bo dema bav û kalên me yên bi pirç. Li gorî angaşta wî derxistina lêvan bi pêş ve û mijandina bi lêvan teknîkeke gelekî jîrane bû ji bo ku spî û qijnikan ji nav pirça hev derxin. Yanî pêşî tenê ji bo paqijiyê bû û paşê veguhezî wateyeke seksî. Lê gelek teoriyên din jî hene. Hinek dibêjin ku maçîkirin amûreke xurtkirin pergala bergiriyê ye. Gava ku em bakteriyên xwe didin hev, hinek jî dibêjin bi awayekî danûstendina civakî wek pêhnkirinê ye. Yanî ev hîpoteza bi navê maça dawî ya paqijkerî pêşniyar dike ku maçîkirin bi xwe ji adeta hev paqijkirinê ye. Wek çawa niha heywan dikin muhtemelen gava hev dielêsin. Lê wisa nefikirin ku ev paqijkirin ku ji lêva pêk dihat na wan bav û kalan laş piştik maç dikir û axir diçûn lêv û devan. Di demê re pirça me kêm bû lê çêja lêvan ma û di me dev jê bûn. Lemîra wisa dibêje ku ev meseleya mijandina pirçê vedigere berî 7 milyon salan. Yanî berî 7 milyon salan dest pê kiriye ango ev 7 milyon sal in em hev dialêsin, dimijin û maç dikin. Lê te dît em Kurd hez dikin ku welatê xwe ji welatê xwe re bêjin Mezopotamya tevî ku Kurdistana me ji Mezopotamyayê mezintir e û Mezopotamya jî ji Kurdistana me. Lê wisa xuya ye ku kevintirîn delîl û berjeng li ser maçîkirinê li Mezopotamyayê hatiye dîtin. Nabêjin li kû derê wê ye hin tekst hatine dîtin vedigerin 2500 salî berî niha. Prof. Lemêra dibêje çi maçên ser dêmên dêman bin û çi maçên dînî yên li ser destan giştik di bingehê xwe de ji paqijkirinê tên. Lê çawa maçîkirin bûye xwediyê wateyeke seksî hîn jî spekulatîf e. Tiştên din he ê pêwîst ku bê ravekirin ka çima maçîkirin û seks bi hev ve hatiye girêdan. Erê min bersiva vê pirsê neda gelo ka berê me la maçî lêvan dikir an na lê mirov dikare di stran û helbesta min re ka çawa me çawa li maçîkirin derê. Bi kurtasî maçên ji lêvan xweş in nexasim ew lêv gulyazên yareke ciwan.